serkêş. Derman kirin kul û êş, serdar û rêzanê me. Serdar û rêzanê me. Serdar û rêzanê me. Mezin Apo, bilind Apo, serok Apo apê me. Şîrîn Apo qehreman tu, rêberê gelê me. Şîrîn Apo qehreman tu, rêberê gelê me. Ji navenda nûçeyan Radyoya Dengê Gel Dem Baş Gudarên Hêja îro Sûyekê Gulanê 2024 îne li Brukselê saet sê saet 15. KNK siyaseta dewleta Îranê ya li dijî kolberan şermezar kir. Konseya Rêvebera Kongreya Netewî ya Kurdistan KNK bi daxuyaniyekê êrîşên dewleta Îranê yên li dijî kolberan şermezar kirin, got bi hezaran xelkê Rojhilatê Kurdistanê ji ber nebûna derfetên kar û xemsariya berpirsên rejîmê neçar dibin ku serî li kolberiyê bidin. Lê dewleta Îranê bi siyaseta marjînalîzekirinê hereket dike û di çarçoveya qirkirina sîstematîk de êrîşî gelê Kurd dike. Kenekê amarên Tora Mafê Mirovan ya Kurdistanê mînak nîşan dan got ji sedema vê siyaseta qirêj heta niha bi hezaran kes hatine kuştin, di hezaran jî birîndar bûne. Ji ber van kiryarên hovane tu kes nehatiye darizandin. Kasibkar û kolber tenê dixwazin debara jiyana xwe bikin û li ser hêzên dewleta Îranê jî metirsîniyê çênakin. Lê hêzên rejîma Îranê kolber û kasibkaran bêyî hişyariyê bidin wan gulebaran dikin û dikujin. Tu bihane ji van êrîşan û ji kuştina van mirovan re tune ye. Divê dewleta Îranê vê dijminatiya qirêj bi dawî bike, erk û berpirsyariya xwe ya ji bo parastina jiyana xelkê bi cih bîne. Şehîd Ekîn Ceren Dowrak li ser gora xwe hate bibîranîn. Ekîn Ceren Dowrak ango Amara li gel hevala xwe Uta Şinadey Biringar Nûdem di 31 Gulana 2005 an de li qesaba Qiladizê ya bajara Silêmanî di qezaya trafîkê de şehîd bûbûn. Ekîn 19 mîn salvegera wefata xwe de li ser gora xwe ya li Goristana Karşiyaka ya Enqerê hate bibîranîn. Rêveberên dem Partî û rêveberên Komeleya Mafê Mirovan û gelek kes beşdarî bîranînê bûn. Ji bo cangoriyên têkoşîna azadî rêz hate girtin. Hevserokê dem Partiyê Enqerê Fatîn Kanat li vê derê axivî. Diyar kir ku Ekîn Ceren û hevalên xwe ji bo têkoşîna azadiya gelan bûne hêvî û mînak. Bavê Ekîn Ceren Nusret Doruak jî da zanîn ku keça wî bi îrade û berxwedêr bû û got divê em dest ji têkoşîna wan bernedin. Piştî axaftinan beşdarên bîranînê beybûnên ku Ekîn Ceren ji wan hez dikir danîn ser gora wê. Hevserokê TUAYDER'a Çukurova Metin Înce got, Tecrîd ne tenê meseleya Kurdan e, pirsgirêka hemû welat e. Hevserokê TUAYDER'ê Çukurovayê Metin Înce helwesta partiyên muxalîf rexne kir û got, Tecrîd ne tenê pirsgirêka Kurdan e, pirsgirêka hemû welat e. Her kes baş dizane ku li vî welatî yekane muxatabê pirsa Kurd Birêz Ocalan e. Desthilata faşîst ji bo xwe li ser piyan bigire pirsgirêkên heyî kûrtir dike. Ji ber vê yekê divê tecrîdkirina Birêz Ocalan were rakirin. Metîn Înce ji raya giştî jî xwest ku piştgiriyê bidin çalakiya malbatên girtiyan. Girtiya ku tecrîda li Îmraliyê protesto dikir, bi darê zorê birin odeya SEGBÎS'ê. Parêzera Baroya Amedê Merve Nûr Dogan bi hinceta ku wêneyê wê bi PKK'yê di sisiyê cotmeha 2020 an de li Çoltera navçeya Licê ya Amedê şehîd ketiye heye, di heftê cotmeha 2020 an de hate binçavkirin û girtin. Danişîna biryara doza Dogan li dehemîn Dadgeha Cezayê Giran ya Amedê pêk hat. Parêzerên wê Adîl Salman û Servet Özen û Serokê Baroya Amedê Nahît Eren tevlê bûn. Merve ya li Girtîgeha Jinan ya Tarsûsê doh daxwaznameyeke nivîsand û got ku wê tev li danişînê nebe. Lê dadgehê biryar da ku wê bi darê zorê bibe dadgehê û li ser pergala deng û dîmen SEGBÎS'ê tev li danişînê were kirin. Merve Nûr di danişînê de bi kurdî axivî got, Ji ber tecrîda girankirî ya li ser Rêberê Abdullah Ocalan. qebûl nake biryar daye ku tev li danişînê nebe. Anî ziman ku wê tu biryarên dadgehê yên derheqê wê de qebûl neke û got, Ez tecrîda li ser birêz Abdullah Ocalan şermezar dikim û qebûl nakim. Ji ber vê jî min nexwest ku beşdarî danişînê bibim lê bi darê zorê ez anîm û ez vê yekê qebûl nakim. Got ku wê parastina xwe jî neke. Dozger xwest were cezakirin, parêzeran jî got ku nayê qebûlkirin ku muwekîla wan bi darê zorê bibin odeya sekvîsê û ev yek binpêkirina mafê mirovan e. Dadgehê bi îdiaya endamtiya rêxistinê neh sal cezayê hefsê li Dogan birî. Biryar hate dayîn ku rewşa wê ya girtî jî bidome. Parêzer Merve Nur Dogan cezayê ku lê hatiye birîn bi dirûşma Bijî Serok Apo protesto kir. Parlamentera dem Partiya Sêrtê Sebahat Erdogan Saritaş got divê girtiyê nexweş Mehmet Emîn Çam demildest were berdan. 24 ê Gulanê girtiyê bi navê Mehmet Emîn Çam krîza dil derbas kiribû. Sebahat Çam piştî anjiyoyê di 27 ê Gulanê de dîsa birin girtîgehê. Piştî bûyerê Parlamentera dem Partiya Sêrtê Sebahat serdana girtiyê nexweş Çam kir û pêşî behsa rewşa girtiyê nexweş kir got di gurçika wî de kîst çêbûye, nexweşiyê protastê jî pê re heye. Guhê wî baş nabihîsin û çavê wî jî baş nabînin, bi tena serê xwe jî nikare pêdiviyên xwe pêk bîne. Parlamentera dem Partiyê got ji ber raporên sexte girtiyên nexweş bi mirinê re rû bi rû dimînin, ya ku tê kirin bêhiqûqî ye û divê serî de Çam hemû girtiyên nexweş bine berdan. Mehmet Gürbüz got gel xwedî li Mehmet Yildirim derket. Hêzên dewleta Tirk şeva 24 ê Gulanê avêtin ser gundê Neniyasiyê li navçeya Lice Amedê û bavê çar zarokan Mehmet Yildirim qetil kirin. Hevserokê DBP Amedê Mehmet Şêrîn Gürbüz anî ziman ku polîtîkaya dewletê ya ji bo tepisandin û tunekirinê her roj girantir dibe û desthilatdarî biguhere jî aqilê dewletê naguhere. Diyar kir ku bûyerên li Licê qewimîne parçeyek ji polîtîkayên şerê taybet û plana têkbirinê ya dewletê ne. Got bi salane nêzîkatiyekê taybet li Licê tê kirin, xwezaya wê bi zanebûn tê tunekirin û tê xwestin ku gundên wan bêne valakirin. Polîtîkayên salên 1990 didomin, destûrê nadin ku Kurd li ser xaka xwe bijîn. Li navenda bajêr bi operasyonên polîsan, li gundan jî bi operasyonên leşkerî hewl didin her tiştê Kurdan tune bikin. Di vê operasyona dawî de jî welatiyekî me hate qetilkirin û bi çi rengî ew qetilkirin jî nayê zanîn. Mehmet Şêrîn got, Hemû hewldanên desthilatdariyê bêlesebeb in. Çi bike jî wê nikaribe bi gelê Kurd paşve gav bide avêtin. Wê nikaribe wan ji ser xaka wan bide koçberkirin. Got ev ne êrîşa destpêkê bû û wê ne nebe ya dawî jî. Ji ber vê yekê ji bo dawî li van êrîşan bê anîn divê em bi her awayî li ber xwe bidin. Li navçeya Xelîlî ya Rihayê cesedê keçika ku winda bûbû di nav kanala avê de hat dîtin. Senem Han ya 15 salî Ji mala xwe derketibû winda bûbû. Berî bi pênc rojan ji bo dîtina wê xebatên lêgerînê hatibûn destpêkirin. Tîmên AFAD'ê û polîsan di kanala avê ku nêzî taxê derbas dibe de li han geriyan. Tîm di binê avê de geriyan û cesedê wê dîtin. Tîmên tenduristiyê cenazeyê veguhest Saziya Tiba Edlî ya Rihayê. Rojnameya Yenî Yaşam şeş salî ye. Gotin, Em hêza xwe ji gel digirin. Rojnameya Yenî Yaşam di 25 ê Gulana 2018 de dest bi weşanê kir. Di duduyê Hezîranê de wê bernameyeke Yenî Yaşam şeş saliya xwe de bi xwendevanên xwe re têgel hev pêk bîne. Hat diyarkirin ku bername wê li Navenda Kongre û Çandê ya Balarbaşi ya Şaredariya Üsküdarê çêbibe. Berdevka Rojnameya Yenî Yaşam Nûda Arici ji Jinnewsê re axivî got, Em li mîrateya Gurbetelî Ersoz xwedî derdikevin. Gurbetelî di çapemeniya Kurd de cihekî girîng e. Nivîskara Yenî Yaşamê Reyhan Hacioğlu jî sala şeşan a rojnameyê pîroz kir got, Yenî Yaşam ji bo me teşeya jiyanê ye. Em berxwedana kevneşopiya Ozgur Ülke ne û tevî hemû êrîşan em kevneşopiyê didomînin. Xwendevana Yenî Yaşamê Eylem Çîçek Bilge jî got ku sîh sal in rojnameyên çapemeniya azad dixwîne û got, Ez şeş salî bûm wê demê Bavê min rojname digirt, ji wê rojê şûn de jî ez xwedî lê derdikevim. Em xwendevanên wê yên daîm in. Me her tim şopandiyê û ev sî sal e me rojnameya xwe ya bi nirx anî van rojan û em ê ji vir û şûn de jî xwedî lê derkevin. Dewleta Tirk li Efrînê welatiyek revand. Li gorî nûçeya ANHA'yê îstixbarata dewleta Tirk a dagirker û çeteyên polîsên leşkerî doh kesekî bi navê Xelîl Elî Ebû Îslam ê 58 salî ji gundê Elî Kara yê bajarê Bilbilê li taxa Mehmûdiyê ya bajarê Efrînê ber bi cihekî nediyar ve revand. Li gor navenda belgekirina binpêkirinan Di Gulanê de 31 şênî hatine revandin, bi hemwextî wê gelek kesên revandî veguhastine girtîgehên desthilata Tirk û cezayên giran li wan birîne. 57 karker ji xwarinê jehrî bûn. Li fabrîkaya plastîkê ya li navçeya Tarsûsa Mêrsînê 57 karker Ji xwarina ku xwarin bi jehrî ketin rakirin nexweşxaneya Tarsûsê. Hat zanîn rewşa hin karkeran giran e û tedahiya wan li nexweşxaneyê didome. Keştiya penaberan noqî avê bû, du kesan jiyana xwe ji dest da, çar jî winda ne. Li navçeya Bodrum ya Muğla keştiya penaberan xera bû û noqî avê bû. Hat ragihandin ku 20 penaber di keştiyê de bûn, 14 ji wan hatine rizgarkirin, şeş jî ketine ber behrê. Ji van şeş kesan du kesan jiyana xwe ji dest da û çar jî hê winda ne. Ji bo dîtina çar kesan xebatên lêgerinê berdewam dikin. Ji bo mîtîngê banga beşdariyê em ê heywanan ji pergala dest bi xwîn re nehêlin. Bertekên li dijî guherîna qanûna parastina heywanan ku li ser fermana Serokomarê AKP'yê Tayyîp Erdogan hatibû amadekirin û pêşkêşî meclîsê hatiye kirin berdewam dikin. Li gor pêşnûmeqanûna ku ji bo kûçikên li kolanan bêne komkirin û xwedîkirin sîh roj dide şaredariyan, wê kûçikên ku kes xwedî li wan dernekeve di bin navê razanê de bêne kuştin. Li şûna kûçikên ku têne razandin jî dê ji kolanan kûçikên nû bên komkirin û ev pêvajoyê wiha berdewam bike. Parêzvanên mafê mirovan yên li dijî pêşnûmeqanûnê ji roja ewil ve di çalakiyê de ne. Wê di duyê Hezîranê li Stenbol û Îzmîrê mîtîngan li dar bixin. Endama Komeleya Ekolojiyê ya Polen Melodî Zengîn ku yek ji organîzatorên mîtîngê ye diyar kir ku beriya pêşnûmeqanûn were eşkerekirin dîmenên bûyerên li welatên cuda hatine pêşkêşkirin û di nava rêya giştî de bertekek hatiye birêxistinkirin. Melodî Zengîn got, Heke îro mijara kuştina zindiyekî ku mafê wî yê jiyanê heye were nîqaşkirin ev pirsgirêkeke mezin ya wijdanî ye. Jixwe heywanên li kolanan her tim rastî tundî, taciz û tecawizê tên. Em wekî civakî pirsgirêkên mezin bi heywanan didin jiyîn. Em nizanin ku divê em çawa ji heywanan hez bikin. Ji ber zêdetirî heywanên li kolanan rastî vê rewşê hatine, dibe ku reaksiyonên travmatîk jî nîşanî mirovan bidin. Melodî ji bo mîtînga duduyê Hezîranê jî banga tevlêbûnê kir. Û nûçeya dawî artêşa Rûs diyar kir ku ji destpêka salê vir ve 880 kîlometre kare ji xaka Ukraynayê bi dest xistine. Wezîr Belousov li civîneke Rêxistina Peymana Ewlekariya Kolektîf, CSTO, a li Almatiyê axivî got ji hemû aliyên taktîkî ve pêşketin heye. Andrey got Îsraîl li Ukraynayê qadeke ji 880 kîlometre karî ketiye bin kontrola artêşa Rûs, diyar kir ku meha Gulanê.